Me belgek hazir kiriye nirxandina rewşa siyasî wê were xwendin. Piştî wê re hek hevala di nav yê hazir de bikarbin îdafe û nêrînê xwe lê dewlementir bikin. Em ê mecalê bidine nîqaşê ji bo rewşa siyasî. Piştî wê re wê belgeya prensîp û xwestekên jin di Sûriya pêşeroj de jinên Kurd wê were xwendin. Piştî wê re wê nîqaş li ser wê belgê were danîn û nîqaşên hazir ku bikarbin lê zêde bikin, îdafe bikin, nêrînê xwe li ser bidin wê berfireh ew were nîqaşkirin. Piştî musadeqekirin û erêkirin li ser wê wesîqê wê encamname vê konferansê jî wek beyana xîtamê wê were xwendin. Jî xwe diceribîne. Di nava neteweyan de fitne derxistin, eşîrên herêmê li hemberî pergala demokratîk rakirin, bi rêya pereyan şaneyên tundxurtiyê xistine tevgerê. Bi kinahî ji bo di nava gelan de parçebûnê çêbike hewl dide. Ev xeteriyeke li ser destkeftiyên şoreşa jin ya Rojava ye. Ev xeterî ne tenê li ser Bakur Rojhilatê Sûriye, li ser hemû gelên Sûriyeyê jî. Ji aliyê din ve, herêmên weke Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî, Til Rifet, Şehba û Minbicê yên ji aliyê. Misoger bikin, hevpeymana civakî amade kirin. Di vê hevpeymanê de gelek. Gav bi gav pêşketinên girîng yên di. Bû jî bi rastî êş û azarê jin di şoreşê dîtî, tengasî, kelewê ku tê re derbas bûyî, her wiha tekoşîna jin, ruxmî ew qeys şidet, ruxmî ew qeyse êrîş di milê siyasî de, di milê îdeolojî de, ruxmî ew qa hêzên tarî û reş ku bi taybet jin hedef girtin, lê berxwedana jinê di vê re şoreşê de bi rastî jî şoreş kir cîhanî. Dibêjin roj baş Kurdistan. Newroza Qamişlo pîroz be. Newroza Amedê pîroz be. Newroza Hewlêrê pîroz be. Newroza Kermanşah û Sinê Rojhilatê Kurdistanê pîroz be. Bi rastî îsal Newroza îsal bi coşekî herî mezin bû. Coşa wê jî ji Kurd tê, ji encama têkoşîn û berxwedaniya gelê Kurd ya bi sedê sala yê ku rastî siyasetê qirkirin, îmha û înkarê tê kirin.